تۆرە سووریە مافێ مرۆڤان راپۆرتە خۆیان مەهانە دەربارەی قوربانی و بنپێکردنێن لە سووریە تێن ئەنجامدان بەڵاف کرد. گوتگو کوشتنا 1864 سڤیل بهتر ji 5 کۆمکوژیê destpêka vê salê de tanha bilge kiriye. Di nav wan de 468 zarok 285 jin jêr 18 salî hatine kuştin. Tora Sûriyeya mafê mirovan di dawiya raporta xwe de tekez kir ku aliyên ew komkujî û kuştina sivîlan li Sûriyê kirine, zagonên navdewletî û yên encumena ewlekarî ya navdewletî binpêkirine. Tu rêzgirtin ji mirovahî û zagonan re negirtine û daxwaz kir ku dosyeya Sûrî ji bo dadgeha cinayetên navdewletî re were pêşkêşkirin. Aliyên tawanbar werin sizadan. Armançkirina sivîlan û bombebaran û topbarankirin ji aliyê hemî aliyên şerker ve li Sûriyê bi taybet ji aliyê rejim û Rûsyayê ve werin rawestandin. Alîkariyên mirovî jî ji deverên pêpêwîst li Sûriyê werin pêşkêşkirin. Alî Umar